تماشاوان اجا دوی بشا گرینگ و مهم دا بشا میا صحبت دا بشا میا میوان دا امل سر ده زانینگه ما امه بسکنج برکو وی هفته ترجیحن ین زانینگه هانه ین üniversite هانه جوان ما گنج ما پیشروج ما گلو کیجا üniversite بوان باشه کیجا زانینگه هاندا گلو کیجا بش درتنه پیش لوان باجار ما گلو چه امکان و درفت هنه امل سروانی کام بسکنن دو گلک زیاده مساج هاتون جمرا بوزانینگه ما افجی و حساسیت هم زیادتر که لسر زانینگه هانج برکو جوان از باورم کسی که لما تماشد کن هم دیو باف هم جی جوان که او ترجیح خو بدن لبندا هنک وک آگاهین زلال آگاهین که بدور یک به یک دور روبران در کن لبندا وانن ایرو حتی جلسه مهبه می بحثا ده زانینگه ها نمی بکن زانینگه ها موش آرپارسانه و زانینگه ها بیتیس ارنه می بحث بکن کیجا امکانو در فتنه کیجا بش درتنه پیش کیجا بشنه کیجا فاکولته هنه چه تایبەتمەندیên üniversiteyê me hene zanîngehê me hene em ê heta ji destê me hebe em ê bas bikin ew kesê ku li me temaşe dikin dengê min diçewan li ser radyoya me Kurdî hûn jî tiştekî ku merak bikin ser vê mijvan mijarê me yani bijin zanîngehê me li ser ya Facebookê Twitterê û Instagramê dawiya hefte binivîsînin mesajê xwe bişînin kesê ku vana bikarnayînin van sepanan ser xeta me ya WhatsAppê jî dikarin mesajê xwe bişînin di nava programê de jî ez ê mesajê we ji mêvanên xwe ez ê bikim di mêvanê min li stûdiya min in pêşî mêvanê min ku ji zanîngeha Mûş Arpaslanê Profesör Doktor Abdullah Kıran ku bi xwe dekanê fakülteya ya Aboriyê yani İktisadi ve İdari Bilimler îro mêvanê min e ez benî bixêr hatî sersera serçavara hatî ji zanîngeha Bitlis Erenê jî ku zanîngeha Bitlis Erenê uzanî ku quntara li ber gola em bêjin ya wanê ya jî em bêjin behra wanê ye nîzîkê Tetwanê ye Alikarê rektörê zanîngeha Bitlis Erenê Profesör Doktor Mehmet Demirtaş îro mêvanê min ez benî çî bixêr hatî sersera serçavar hatî ez benî malûm e her du üniversiteyê me jî wek bajarekî serhedê me dikare qebûl bike zanîngehê me da xusûsî ku beşên dertêne pêş mesela li Mûşê gelek zêde beş hene gelek zêde fakülte jî derketine pêş ên ön lîsansê jî zêde hene lê di xwendevanên me hesasiyeta wan ew ku wek üniversiteyekî wek üniversiteka bûtîk dibînin yani kesên ku tercîha wan dikin an bi awayekî nîzîkê mal û malbatê wan an dêw bavê wan dixwazin ku li zanîngehên li herêmê bixwînin an jî heqeten zanîngehê me yên bölgê bi pêş ketine ez wê bawerî dime tabî gelek mesele hene ku ji bû mer tercîha bike zanîngeha Mûşê Mûsa dest pê bikin gelo kîja çi imkan çi derfet hene kîja bölüm kîja beş dertêne pêş xusûsî mesela ji bo akademik kadroyek akademik ji bo üniversite belkî girîng be ama belkî ji bo xwendevanekî ne girîng be em dikarin behsa wan yekan jî bikin li zanîngeha Mûş Arpaslanê çi dertê pêş ez benî çi giringiyeka wê heye taybetmendiyeka wê xusûsî heye gelo xwendevanek çima Mûş Arpaslanê hilbijêre belê gelek spas carekî ez li xarekê de dixwazim ji bo xortên me yên ciwanên ku ew ê di nava sê roja da üniversiteyekê bibijêrin çend tiştên biçûkê ku belkî bîra wan da bimîne bibêjim niha li zanîngehekê li üniversiteyekê biya min tiştê herî girîng herî esasî çi ye eger hûn ji me bipirsin ez ê bêjim ku faktora hêmana beşeriye hêmana însaniyê zanîngeh li kulera dinyayê dibe bira bibe bêguman çend avayîne û hin akademisyen jî ew kesên ku di hundirê wan avayî da karê em bêjin fêrdarî û em bêjin hîndariyê pêk dînin loma eger li zanîngehekê çend akademisyenên başê ku ew bikaribin asoya em bêjin xortan ciwanan ve bikin rêyekê bi ber wan bixin ew akademisyen vî awayî li kîjan üniversiteyê zêdetir hativin ser hev زیاتر لگل هفن او üniversite هری باشه هری چیتره ایجار دوی واری دا امکارم بیشین مثلا زانینگین مین حرمی بگومان زانینگاه ما یا مش الپازانی هرچی بیتلیس و وانو و دیاربکر بطایبتی وان سال داوی براستی ام اکادمیسیانی کو
اوی جوانده کار را ببن آلی کار و بکاربن آسوه که لبروان و بکن دوی واری دا لونیورسیتین مین حریم جی اکادمیسیین باشنه لو ما برا خورتین ما فریقت بن د بجارت نوان اونیورسیته هادا گاواکو بشکی بجارتن اگر بکاربن مثلا لفاکولته بنیرن بتایبتی بگشتی فاکولته بنیرن کاکی هنه وک اکادمیسیان اوی بچاوی بکاربن جوان استفاده بکن براد بجارتنین خدا ترجیحین خدا و یکیجی بسیم پیشان قاند بیشن با اوای فیزیکی جی yani mesela üniversitenin main harimi yani yame muşapastan براستی آواهی ویجی باشن حتی جان از به خواندکارا را گاوکو از بوارد پیبی مد بیشم بالا خودنی که هون هر اونیورسیته اوکسفورد جی هون ام بیشن سنفک وک درسخانه وک یامه اون نابینن براستی جی مدرنن و جیوان جی خوشن تلیتشتی اساسیه وکی که ام هندری وان آواهی تجربکن هندری وان آواهی جی بخورتین کو اوی ورن اونیورسیته و با اکادمیسیین کل ودری درس دن اوی تجربه دوی وارده يعني وك اونيفرسيتا ما اونيفرسيتا مو شارباستاني خورد بدل كي راح تقارن ببجيرن ترجيح بكين بين ام جي الويدرينات خدمته واندان بله ازبري موش مثلا جبركو اختكم مرد بيجي موش يمن از خواندوان بوما دما کو اختو خواندوان بوم زانگا موش دي صاحب حق بشتنه بون وينگي نا از انا لد نرم بز بصدان زياتر بش وبونه و قالك وقت بيجي كامبوس كمازن وبيه بله به هزاران خواندوان کو نزدیک دو کیشه 10,000 خواندوان زیاتره به خواندوان هنه هم یه لیسانس بلند هم یه لیسانس هم یه دکترای گلک بش وقت بجن و بونه امکان اصلا زیاده بونه دما کوته گو موش یا مگولا موش چک سرمایه یا قاضی چوهرم از بازار کی گرم دچ موشه چک من جاوه موشه وقت بجن بو سرما بو من ترجیح خود هانی پاش لی از بینم کو دوان سال کو حق در باس بونه و سرما بونه dezavantaj bu. Hatiye vak hele avantajı berku pisteka kaşune çebiye ku acebe ku merut xwaze ama mer hara ve der ki ku gelek havale me yen rojavat tene bu kaşuna ve der ki ben de hayra berku merut çoğu dişe ve deri insanı ve deri rah germenu o imkan zeyetre ja dezavantaja vak bejin ya em bejin ya hereme komple hereme merut çoğu kare bas bike bejin ya ola ev avantaja me heye bu xwandevan me و به پیش کتیه افزانی گامه. یعنی مثلا آب هوایی دبیجنج مثلا اقلیمی اگر تلموشه بنیاری بالا بودی موشی براستی بدلیشی افدر سرهاتن یعنی جغرافیا کردان دار آقامه دا ودر به تایبتی وان هر اساسی اوه که وا دری ها زبستانی وان دریجن هاوینی وان جیهینکن لوما ام بیجن یعنی سرورین کردان بنگی کرداین نزک حتی جدستی وان هاتنه مثلا بیشتر دشتی مانه هاوینا خور سر حدی بهارتنه در باز کردن شونه ویدری چونه زوزانه یعنی مشترکی اساسا زوزانه راست زبستانی برفک میه زیده هیه لی تدی برف بویرک خوزاییه براستی اگر کو امکانی مروی کو یعنی ام بیشن حوینی دبیشن یا yani mal merv gerim ve G merv ders xana merv em bejin üniversite merv em bejin kampusa ku şagir xandavan ledminin imkanı mı başın hatına berfi esasen jali ki de xoşiye yani gelek kes xozun zede berf bibare berfi bibinin ligava ku imkan ne başın çuyun hatine da mesela germ bune da germ kirine da eğer ki mayim vi curayı hem ve çağı bers برف و سرما براستيجي نه avantajه که بیامن یعنی هر اقلیم خوشی ویجی نه لی برف جی عالیه وی خوشیه لی برفک ما جانا برفامت جانا دریج داشو هم ویچ زانن بله لازم tabi yani bu merv peşaroja xassas bike yani bu merv tane beji ola sarmaya az naçım vederi ev jizav zede be akli selim merv tevna kare. Yani merv dve be gelek cureyan gelek tiştan denes ke sebep ku merv je ola ziharam ve üniversite diro armaca meji eve. Mesela sohbeta xodam ki nezbeni ez sagotine bidim te. Mehmet hocam ez xozim basa hani saniga bilis ejib ki bilis ko devan salen davida kampüs ci kampüs ejib frah bu. Beşin cuda ji ve bun. Hatta hanek
جی امجن دیاربکر خصوصی گوتن مهارن زانیگاه بلیسه هنک حوالی مج انتابه گوتن مساج مرشان مگوتون زانیگاه بلیس ارنه گلو وان بشن ین مهندسیه اندزیاریه هنه تنه نگلو چون فاش دوت بیزنس بنی چه امکان هنه الودر که کیجا بش در تنه پیش تمام که مر باسه بلیس زانیگاه بلیس سب که دو مرف چی بشه گلو دست بگیره سریدم سلاو خواج تماشاوان را جا خواندکار خراب شین همه خواندکاران را جوان را سرکفتی بخوازم جوان جی چون که ما مستا هیجان پس کرد ترجیح آندا وصف مهمه yani hejmar mühim nine levra her beş embejin her zaningeye heye yani mesela diroka beşa diroki de Türkiye'de niski sat zaningahanda heye devir da de tercih da çay ku xwendekar tercih axwa pek dinin çetken lazım el vasfı brenin yani nel maznaya zaningehi kampüsü işte mühim vasfı yani biçi avi perverdeyiti pek anin ev jiboy meji jiboy xwendekaran jî ev mühime gaynevi zaningah biliseda îsal fakülta hünerin bedevi ve bu. Güzel sanatlar. Evet, güzel sanatlar ve bu İsal taze despekir. İsal evi bistiniz beni. İsal beli. İsal de dü beşan xude haske de xwandekareme despepken hünerin deskari beşa hünerin deskari el sanatları te gotun. Yeji hünerin bedevi. Beli. Beli. Duan dü beşanda yejil norşin dü sebeşi norşin ve bir zanıgaha bidlisi İsal gelek Fredbi sosyoloji İsal ve bir matematik İsal ve bir zaman İngilizi İsal ve bir norşinci kameramani fotokeşi yani beşeki ku xwendekar به علاقه دبن کیف آنجراتی evet hani ve bu ne de zanigah bidlise da kijan beş dertkevine peş beşi civaki beşi fenni de hemi Türkiye'de sal paşvatçı yani zede ne tercih kirin fiziku kimya biyoloji mühendisi dise anha de zanigah bidlise da mühendisi makine u inşaat gelek باشه yani durmavi xwendekari zêdene imkanı frene divan beşanda bidlis dertkevi peş yani hereme da kuçak nave zanigah bidlisi te xwendin be çi xwate naskirin kumere pirske evi bu avi pirske de beşi mühendisi civaki sosyal bilimler yeki dinci ilahiyat, ilmi İslami, evci anha vekiriye u sal bu sal xwendekari me zêde dibin. Li belê çanku hêja me got yani hejmar qet mühim nîne, li belê wasif mühim e. Mînakekî bêjim di beşa dîrokê da hevde hev akademisyen hene. Yani hevde akademisyen, du hev profesör, du doçent êmayînî jî êdin. Sêzde jî akademisyen edin. Yani xwendekar edme kuçakê tercihê xwe çêtken gelek baş li van birênin. Yani imkana wan çi ye? İmkana xwendinê çi ye? İmkana kampüsê çi ye? Gelel van birênin. Çanku mêjan got her beş madem li her cî heye di namber wan da tercihha gele çêken. کیجان بشیدا قدروه که خورده ده کیجان بشیدا پرورده باشه ای بهلنه برچه و خواهد ترجیح ها بوی آوه چه از این تخوازم تشک جی مثلا
وقت جي تباسكر يعني aslında 5 gelek zanîgan hene yani tedkarî inşaatê wek bijin mühendisiye inşaatê tedkarî belkî bi hefteya zêtir li zanîngehan tedkarî bivînî tedkarî tercih jî bikî lê divir de aslında terciha xwendevana ya ku diyar dike ez bawerim ew jî pratik bûna wê yani tamam teorîkê tu dibînî lê tu pratikê de biçek wek ku zanîge bi pêş ketibe wê pratika wê de tu bivînî xwendevan zêtir dibêje ola em teorîk jî dibin pratikê de jem nava hayatê de hîn dibin gelo mesela beşên wisa zanîngê wek biçe fakülteyên wisa imkanên zanîgeha bilîsê bi ça awayne kîja astê dane yani ew bêjin di tenduristiyê da ilmê sağlığê da imkanê di nexweşxanan da di laboratuwaran da her imkanê wan heye yani xwendekar dikarin biçin dersê xwe hinekî dersê xwe di nexweşxanan da bibînin tiştekî din jî dersekê me beşa dîrokê li Göbekli Tepe'ye me çêkir li Urfayê Göbekli Tepe me xwendekarê xwe şand wê dersekê xwe li wê çêkir evet hane mühimin yani çanku ego teorik li her cî aynıye li her cî heye yani pirtûkê wan her cî her zanîgehê aynıye li belê pratik ji bo xwendekaran mühim e yani tecrübe bu awê tê qazanç kirin yani çanku hêja migo bu awê em dikarin yani bi serbestî bi rehetî bêjin ku xwendekarê me imkanekî fire ji wan re me hazir kiriye ji bo wî jî tereddûta wan yani bêjin bila çênebî yani dersê me li Xelatê li Tatwanê li Wanê li Mêrdînê li Diyarbekirê di sala ku borî me hinek dersê xwe li wê dît me wan şande fuarê bu awê tecrübe qazanç kirin ev jî çanku webû gelek mühim e Abdullah Hoca me dixwazim tişte bipirsim me goya avantaj û dezavantaja ew kê mesela di sporê de ez lê dinêrim di beşên hala li ber min e beşên yên em bêjin besyoyê de hemû kontenjanên yên par hemû tijî bûne yani tev fûl bûne yek xwendevanek jî bernedane em dizanin ku di sporê de xusûsî kesên ku diçin kampan mesela di futbolê de ya diçin ciyên bilind yani ciyê ku ew kawan hinterlenta wan biçek bilind e yani mesela ev der jî Erzurum û Qers û filan bêvan e mûşî di vê warê de biçek wek bi me goya zozan e yani biçek bilindahiya wê jî heye aslında erdnîgarî di vir de jî dibe avantajek xwendevanên ku têne besyoyê jî ez bawerim di wê hişmendiyê dane ya jî belkî ne di wê hişmendiyê da bin ku em vê hişyariyê jî bidin wan çi di wek bêjin hem yê besyoyê de ya jî beşên ku xusûsî tije dibin fûl dibin çi taybetmendiya wan heye çi li pêşiya xwendevanê me ye Ebrastî ana fakülteya me ya em bêjin besyo ku bi hawayê ku te got perwerdehiya bedenî ew fakülte me du sê sal berê ket faaliyetê û du nava du sala da jî birastî gelek pêş veçû niha êdî ew di warê doktorayê de jî em dikarin xizmet bide vê üniversiteta me beşa me gelek xwendevan vê beşa hat dibijêrin çinkî imkanên wê kar zêde ne imkanên wên akademisyenî di warê te dî eger xwendekar bixwazin di pêşva دوارê xwe da xebata xwe ya akademîkê pêşvetir bibin akademisyen bi vî ewa imkanên wê hene û mûşî ji bo spora hem ji bo bazdanê hem ji bo wekî ku te got te dî berfe xwe kaşkirinê û gelek warên sporên cihê birastî jî yani avantajên wê zêde ne heta mesela di üniversiteta me ya da di fakülta me ya di besyoya me da ji bo ew kesên seqet imkanên beşên ku xizmetê ji bo seqetan nekaran yani em bêjin mesela astengdara didin beşek me wisa jî heye û di vî warî de jî mesela ew kesên ku di vê beşa me da hem dixwînin û hem jî di vê beşê da xizmet didin salên çûyî di pêşbaziyan da pêş birkan da perûyên girîng qazanç kirin loma mûş mesela di vî warî de bi taybetî di warê em bêjin sporê da xebata akademîk ya li ser sporê
avantajı muşi em karim bejin gelek cihan zedetirin ev fakülteme ev besyoji çıkatça hina fretir u mazintir dibe u brasiş alaka mazin jara haya. بله از باورم از من تدور بچک متوازی تفکریه جبرکو زانیگاه موشه کود یا استنگدار دادن یا بدنی دا وک üniversite ka pilotaj. Eri rasta. Tenij lüvedere der bas. Kesi astengda ancak varın lüveder ki. Ev o hem yani mesela üniversiteme duvarı em bejin İsal ji parva duvarı hayvankariye da ji vek üniversiteye ka pilot hat bijartin. Yani ev fakülteme ziraati u hayvankari dve ki da ji muş hunzanın serhadet çünkü li serhade her gavd tarihi da bitaybeti ev hayvankari pırlı peşe. Mesela hecmara hayvanın biçuk u gir u mazın yentir eğer on bedin beş yani dvi varida istatistike ki on çekin muş yek juan bajara ku her gav bajara ke sereke bu em xozun üniversiteci ve hizmeta xo duvarı hayvankariye da jî hem ya ilmi xebata akademik û hem jî ya em bêjin pêk anînî pratîkî bigîne ev dû bi vî awayî jî bi rastî Üniversiteya Mûşê derdkeve pêş. Belê ez benî. Mehmet hocam dixwazim ji te pirsim. Tabii mesela di çavê em bêjin rêveberekî da belkî her fakülte nîzîkê hevdû giringiyeka wê hebe. Lê wek em bêjin dayîkek û zarokê wê hebin îlla zarokek ji zarokê dinê biçek ewktir e yani. Jî hezê ji zêd kem zêdetir yani. Sa fakültek heye tu bêjî evina ez giringî heqeten didim vê fakülte evina roniya çavê me ye evina ji bo ku danasîna me ya zanîngehê bike beşeka wisa jî fakülteyek heye. Yani penç fakülte me hene. Fakülte me hemî jî berçavê me gelek bi rûmetin. Ji bo xwendekarê wan jî gelek em wisa fikirin. Em evî dikarin bêjin di ilmê civakî da fakülteyê me beşê me di ilmê civakî da derdkevine pêş. Yani di ilmê İslamî da îsal beşekî taze radyo televizyon vebû. Di fakülta hunerî û bedewî da beşekî radyo televizyon em ji bo wî gelekî kêfxweşin ji bo sernavê xwendekaran em kêfxweşin em wisa bawer dikin em wisa hêvîdarin ku ev ê hanê di nava heremê da zav zû derkevî pêş. Nava sala du salan derkevî pêş. Di fen edebiyat fakülte fen edebiyatê da edebiyat û dîrok dîsa yani ji bo pirsa we ez bêjim edebiyat û dîrok dîrokê da lisansa bilin doktora heye. Bi wî awayî ev beş di nava zanîngeha bidlîsê da derdkevî pêşiya hemî tiştan. Dîsa fizik û biyolojî da doktor imkana doktora heye li belî lisansa wî tune ye. Ji vir li vir kêmasiyekî heye. Li belê doktora wî evî telafî dike. Ama ilmê civakî da dîrokê da hem lisansa bilind hem doktora heye. Bu awê derdkevî pêş. Di ilmê İslamî da fakülte ilmê İslamiyê da kadro wî kadroyekî zav xurt e. Ev jî bi awê derdkevî pêş. Hinekî beş hene xusûsiyeta wan hene. Çanku mehejango radyo televizyon kameramanî fotokêşî evê danî xusûsiyeta wan hene. Bi taybet derdkevine pêş. Bu awê yani her beş her fakülte hinekî beşê xwe derdkevine pêş. Ji bo wî em dikarin bêjin yani filan fakülte ji hemiyan çêtir e gelen tiştekî wiha nikarin bêjin lê belê di her fakülteyê da ku gora êmayînan derkevine pêş hinekî beş hene evê hani ku navê wî mijwara çan got gele evê hani yani balkêşin ji bo me ji bo xwendekaran balkêşin. Belê. Ez vê mesela vê serdemê da tu çi dibînî kîja mesela em bêjin belkî hene xwendevan hene dibêjin ya wela me hene her bajarê me yên em bêjin yên rojava ya jî yên dinê. Yani ji belkî hêşiya wan da dereka dinê hebe belkî nas û aqrabayên wan li bajarekî dinê hebe. Yani di çarçoveyeka xwendevanekî meriv wisa xêz bike meriv rêçikek jêra çê bike. Yani divir da zêdetir beşên teknîkî ya jî em bêjin yên hesabgeriyê lazim in ya jî em bêjin yên civakî divir da dertêne pêş. Yani tawek tavsiyekî meriv çawa dikare bide? Yani ez dikarim du heb tavsiye bikim. Yekî wî tenduristî, sağlık. Yek jî civakî.
hocam tendürüsü ez varım ticari eknava nasıl? تندرسي Popülarite آنها ve kontenjanı hemi her sal tecid bi. Kontenjanı her sal zedetir bi ve her salcı tecid bi. Alakalı bir istihdam heye. Yani istihdam mesele ki gelek mühime. Ev her du yani civakiu o civakiu tendürüsü. Ev her yani tavsiye amıcı خواندکاران اوه یعنی لسروی گلک برای که مجا خواب دنه خبات اوی بالاوان اف بکشی بو اوی از بارد کم که اوی دهانه ترجیب کن پشمام نابن. بله زين. عبدالله hocam تو چه فکری لسروی مسئله؟ مثلا بگم یعنی خواندکار گاوا کو دخوازه یونیورسیته که بخوینه او تکیلیا و یا کار ببینه و دستینه پیش چاوی خو. يعني hocam مثلا خواندوانك جبو کاره کی تدید مثلا داویه دا ام بجن رهبری مجرابون گوتن yani her üniversite her beşek جبو kar nine yani جبو پرورده جی. اصلا مر وی چاوی لبنر belki از بورم گلک پسکری که مجی چاره و. لی مخابم ترکیه ام چاوی مسکی کی پیشه کم براستی yani بسری خو yani خورتک گاوا üniversite ki tamam bike بقدینه دیپلوما یک üniversite دبریکا وی دا لگور بیرو باوریا من دوی دمه دوی عصر دا دوی 100 سال دا هر خورد بگمان دوی دیپلوما یک وی üniversite و دبریکا وی دا یا üniversite او دیپلوما بسری خو جاره کی ام بجن تایبتی کی دا و خصوصیت کی دا و ج کسین کو üniversite نخواندنه جهتر دکه üniversite illa ne ev derek u tehari bixwînî û piştî wê tê li ser tiştê ku te xwendiye tê di heman beşî da di heman warî da karekê bînî ew ne tenê ji bûyî em bêjin mesela üniversiteyên Tirkiye li üniversiteyên dinyayê jî bûye wayne lê tedî xortên me dixwazin kî ku piştî ku xwendin karekî pey derbikin eğer bi têkiliya kara rast e mesela ew warên ku bi sihetê re bi tenduristî re girê dayne peşeroja wan hîna biçekî em bêjin vekilîtire çünkü em bêjin mesela li Kîjan Üniversiteyê dibe bira bibe gava ku tu ji beşekê hin beş hene ku têkiliya wan rasta rast bi kar re bi destpêkirina karekê re heye ew jî em dizanin mesela rêveberiya sihetî sağlixê saqbûnî tiştê wisa hemşîretî mesela û tedî ew üniversiteyên ku beşê wanên tibbê hene dransazî hene rast e evaya hani bêtir bi kar gava ku bixwazin karekî bibînin wê îmkanê wê persendê li ber wan zêdetir dikin lê üniversite tenê ew nîne üniversite ew cîye ew war e ew ku cîhanekê li pêş te vedike yani asoya te vedike û tu dikarî li mesela li dinyayê li bûyeran bi çavekî hêfiretir binêrî di bijartina üniversite da mesela ez dikarim şîretek min li xort û keçan ew ê ew be ku üniversite wek ji navê wê jî kifşe yani bi gerdûnê ji peyva gerdûniyê tê dixwaze gerdûnûbûnê çêbike bafirîne bixura bîne eğer hatta imkanê wan hebin bajarên ku lê hatine dinyayê mesela lîse li Diyarbekir xwendide ez çûna xortekî debim ez ê üniversiteyê jî Diyarbekir naxwînim eger imkan hebim ez ê li Wanê bixwînim ez ê li Mûşê bixwînim ez ê li Derekê de bixwînim çünkü meriv bikar ve dera ku yani biguhere bi taybetî eger te dibistana seretayî navîn û lîsel derekê xwendibe dibikar vî üniversiteyê li bajarek bixwînî ji bo ku hem asoya te ve bibe hem jî bikar vî têkiliyên xwên civakî de hê pêşvetir herî ez bawerim bajarek din hê çêtir e çünkü üniversite ne lîse divê em wisa lêbinêrin bûya way lêbiner Ezbeni meci merak kir aslında mego yani bu tercih kirinan gelo kriter çine yani mesela yani kriter ev ku meriv lise dereki xwandı be li üniversite bajarekî din xwandı be an bira mesela kriterin an bajar kriter an 5 kriter me vê yekê merak kir me mikrofonê xwe dirêjî nizîkê 150 heb ciwana kir me ciwan hebo persim me got gelo ka kriter çine gelo bersivên gelekî xweş hatin ez bawerim hinek pêşiya me jî veke em li wan godarî bikin Dura dîsa mervê derebin gelo ji bo tercîkirina zanîngan kîja kriter kîja em bêjin pîvan û xal dertêne holê ka xwendevan çi gotine xwendevanên yên ku wek bêjin tercîhan kirine û xwendevanê ku ew ê tercî bikin ka gelo dihişê wan de çi heye em li wan godarî bikin dura dîsa mervê derebin em ê behsa zanîngeha Mûş Arpatsanê û zanîngeha Bitlis Erenê me bikin
كريتيري وشنو جبنا قول ورسك الترجيح بكن يعني وتسكن برجع قفوا Kriterime go cihekî xweş be sakîn be û üniversiteka başarılı be çilom geliştirmiş ki üniversiteka pêşketî be nav û deng be mesela iştere bêjim imkanê hebin kütüphane laboratuvar teknolojî bajarkî mezin be miletkî devereka gom manas nekir be mesela em her nevir hêj mere çêtira tabii em li wa de tiştê nû de elimin از بولمی سپوری ده hazırlanmıştım. Az خوازم گو سپور imkanı yok kanci bin spor salonu evi. Ya peşi üniversite vakti tercih ki peşidir bacar mesela. Potansiyele bacar, nüfusa bacar, imkanı bacar. Hayra hazır üniversite mesela malma. Ondan sonra fiziksel şartı mektebi, saha, stadyum. çıkası başın. Nur'da çıkası o peşkim. Azel vaçta mezenim. Yani az becim ki okte mıhalas kız üniversite gerek az hemen atanmışım az bu şuğlum az lo halkara işte kan çekim gerek az işte kilo seçmişim. والله الجولان بنعطيه الودر إنساني بما شاوانا وناصنا بما أونيفرسيتي أختكم خلاص كده زي مساكي خوش زي مساكي خوش إيه ده سامن ورا وناس أونيفرسيتي رجع هدم ومره هناك البطيء كانت لا بطيء تقاضي أو إزمير أنطاليا درولو خوشتن الجولان ترجع هدي واعتباره أونيفرسيتي جنب لبي أبو أونيفرسيتي اشتاقني مثلا أوتو جراح بجا أونيفرسيتي نعبيه وحياة وقنجي يقول خلاص يك بعيش ناميني الجولان وناس ترجع هدم ترجعهم بيشي جرك مسلكا جواز بخوازم تدهبه ويادوا جرك بريجي جورام بن gerek üniversite gözlerim gerek zaman hep zaman dersi gerek bilmem ortamaya cahve şehre gözüme de gerek hoş be eğitimaya kanç be قلتهم هو المكتبة مزين المعلمة مزين بريح مكتم هو ذات جبوي بخوين تشيك خوش قسن تشيك جبوي بري مثلا هو شيء ortamaya خوشتره دفرت دو مثلا خوشترن مو تشتر زاني ولو çetim hoy alışmış ya da be mol vada çetirna ki والله از خوازم گل بر بحر بل علی ازمیری و داره هم خودی ملورن هم جی کیف هم جوا باجار ارته یعنی باجار زوا هوا و نخوشه ولو وکی دیجی مثلا üniversite ورجی باشترن الویرخی مثلا کامپوس واتش لواتنه belki üniversite başbın رخی غربی باشتره ngaş خواهد tercih bikime az üniversite birim kaşbuni min yararlıya karım geliştirmiş ki man geliştirmiş nakim az vali az tercih ha ve yönde kullanmış kim şu an yani kabın geliştirmiş ki ma boşuna açım üniversite hani mıraşım çıkan merkeze yakın beş malamra yakın beş haliş mıra çetire en azından belki hınga behnamıttan be her de hafta jarken aile haber benim şmıra be moral adisa her mekar üniversite ha bu khunuma hani tercihimin ve yönde yani دمام üniversite خود ترجیح خود بکن ام پان خود میزنی ilk öncelikle پاشی ام از بس یوجیم از سپورجیم ام پریمتن devlet burs gibi deme ام سرت memleketi خود بخوینن چتره çünkü ام حوشی پریم از زرد için ام دخون خوازن کو مکتب خود چتا خود بخوینیم بازار ما بخوینیم üniversite kişkan bajaraya emwe direyni peşi bişre ali bölmame ve kahve bajarı çeye çetine lisam ve direyni kandavan ilhe murule direyne İnsan uğra dikkat kım şehir üniversite kriterleri çekiye çana başa koca ona çanın سه کریتری مه ها بجم یا یکی زانینگه هکرم به یا دو کو از بخوازم بلوم کی خوش بکنم و جدر و جام بخونم اگر او بلوم گزجی حز نکم نکارم سرف راز جبم یا سیانجی کو 4-5 سال شوندا yani mevi zaningeh خلاص kır ku ez poşmam nebim bölüme ki peşe ve vekili be evet em zaningeh ki usa dixwazin ku milletê me ji bo topluma xwe re insanê faydalî bibin ji bo topluma xwe re gerçekten hizmet bikin û wala parêziya wan zêde bî ê xwe nas bikin nava toplumê de bine bireyekî ku têra xwe dikin مرف هدفك كبر خودش بناوي هدف تخبتك وهروي كوش بنا حياته يدهرن يعني زانكك ومرف مطلق باشيس خنتي دنا كبه سيمانات في درمه دا قريتر شخصي بیا اف کی زاننگا گو مرف خلاص کی مرف کار برایش خوب که جوی وداتر دی بوش بیا یعنی زاننگا پیشی تبیجی مینا گو مرف پاری مدرنleşmiş مرف پاری خو ناس که پاری تشدا هم بننه مینا و که برنه انا تک اماجه و
Tabii herkes her cuan gora xwe em bejin kriterên wî hene. Hinek ew kriterên wan ku we jî godarî kir yani bije birayêm li wê derê ez ê bixwînim hinek jî kriterên ne dibêje ji ber ku bajar ka bi çi awaye li wê derê tiştên îmkanên civakî hene tune ne. Hinek jî li gora pêşa rojê dibînin. Ez ê 4 sal bixwînim ya jî 5 sal zê bixwînim. Gelo ez ê çil pêşiyan be van yekan merak dikin. Divê nabê ez ê mesajê we jî ez ê bixwînim. Gelek mesajê hatine. Heta ku ji destê me hebe li Îranê û ji Herêma Kurdistana Iraqê gelek mesaj hatine ku rabeta ew ku jî diyar dikin rabeta em bêjin xwendevanên biyanî jî ji ber ku kesên ku ji me fehm dikin hal me godarî dikin. Kesên ku ji me fehm dikin dixwazin werin herêmê me bajarê me. Li İstanbulê gelek kes mesaj şandine ew jî ji bijin ji bo malbata gelo çawaye bajarê me malbata yani halde mebesta wana ve ku belki kirê be. İro me xebereka kirê min hanî ser ew ki di rojnameyên Tirkiyeyê de hebû bajarê herî kirêya ku zêde mesela Muğla ye, İstanbul ye, nizikê 2 milyarê kirêya wan heye. Tabii ev jî krîterek ez bawerim ji bo xwendevana yani gelo yurt hene tune gelo ez ê werim li ku derê bibînim. İşte dest pêk Mehmet Hocam wek bêjin îmkanê üniversitê wek yurdê wek wargehan ku ez bawerim hinek ew jî dibînin yani kontenjan vala jî dibînin ji ber ku îmkan zêde ne yani. Yani imkana yurdan divan salê danê paşî de gelek firebûne. Anha nava kampüsê de wargahê keçan heye. Di nava kampüsê de ne hocam? Nava kampüsê de. Ev jî gelek îmkaneka baş e. Belê yani îmkanekî fire ew e. Ji bo Kuran jî nîskê kampüsê yurdê wan hene. Di yurdan da di tangasiyekî mezin me nediye heta îsal jî me nediye. Nava kampüsê de dîsa ne blok yurt dibê çêkirin. Nava sala 2 salan da anha cî kevşkirine dibê çêkirin. Li Bilîsê kerî jî zav zêdenînin. Yani em bêjin nîskê zanîngeha me, nîskê kampüsa me mahalleyekî heye, taxek, li wê kerî ji milyarekî kêmtirin. Taton îmkana keriyê firetir e, yani gora Bilîsê firetir e. Nîskê zanîngeha heye 10 kilometre, taton û zanîngeha durayî 10 kilometre. Çûndina hatine wê derê çawa çê Çûndina hatine bi navbajaran, minibêsê navbajaran hene, servis hene, bu ew ê dikarin biçînû bên. Nîzike çankımı bu. Yani zivistanê jî yani demê xidar da jî dîsa çûn hatin mümkün e. Tu tangasî tune ye. Bu ew ê xwendekarê me gelek caran diçine Tatvan. Tatvan baş zanin. Yani bajarekî xweş e. İmkanî û civakî jî gelek pêşva çûye mîna bajarekî mezin. Belê. Ez venî ez hinek mesaj ez bixwînim ser zanîngeha Bilîsê kesên ku merak kirine. Xwendevanên biyanî çawan ji ber ku ji Îranê dibêjin ya em ê werin wê derê gelo em ê xizmê xwe wek bêjin nasên xwe ê ku li Îranê ya jî profîla ê xerîb çawa ye xwendevanên xerîb. Profîla biyanî jî yani di zanîngeha Bilîsê de yani tercih tê kirine. Belê tê kirin. Gelek xwendekarê me wisa hene ji derva ku tên ji Afganistanê, Pakistanê û taybetî ji Cumhuriyetê Tirkî, Azerbaycanê wê da gelektin. İran û Iraqê jî ku bixwazin yani îmkanekî wisa heye. Ku bên yani gelek jî de memnûn bibin. Ji bo me mêvanekê birûmetin. Tereddüta wan çê nebî bila. Yani ku bên anha şwa hene yani di zanîngeha me da gelek xwendekarê me bû ew ê ku hatine û dewam dikin poşman bûna wan çê nebiye gelek hene. Yani duî da tereddütan bila çê nebî yani. Belê ez ben. Tabii ji bo mesela çûndin û hatin hakikaten jî lazım ew pêwîst e ji bo tercihkirinê jî muhîm e. Mesela Mûşê balafirgeh heye. Çûndina Ankarê, çûndina İstanbulê bi rehetî tê kirine. Dîsa hakeza li wek bêjin li Bilîsê dîsa li ber wek bêjin di menteqeyeka wisa ye de ku menteqeyê hakikaten stratejîk yani wan nîzik e, Mûş nîzik e. Yani Mûş 6 kilometre ye. Balafirgeh û kampüs nambera wî 6 kilometre ye.
yani nizike zazide dürnine. Koy ana yürüyen basa İstanbul etken 3 saatam kona gidin bala fırgah yani ev dosta yani çavidine merle yani nada şuko ji bala fırgah muşe servis yani her gav radibin tatwani raj betlisera servis heye جبر ويا كي ام بجن اگر تو كسيكو او لور يونيفرسيتي بوخينه ريوتيا بالا فرغاي بك تو تنغايك دوي والدانينا برحتي بهساني تشاوج بالا فر بيابو تام لهمبر وي سيرفيس انا الاوتوبيسان سوارد و تكار براحتي نوا ساعه كده بيجي جابت لي سو ام بجن تطواني وهرواش خموشي 10 كيلومتر هيك بله ازبني کردی مین که ام بچین ولات پاریز ام بچین ولات پروری ام بچین زمان کردی حز دکن و گلک زارو گنج مت خوازن بشا زمان کردی بخوینن که زانیگان مشارپس سنجی اف امکان هیا یا لیسانس شی هیا لیسانسا بلند شی هیا حتی دکترا یا حتی دکترا شی هیا دکترا میا نه جخورتین مین که دخوازن ام بچین زمان کردی بخوینن راز وی بشم ام کردن ملتکن هجمارا مجید دورا 5 میلیونی دا اگر امی هبن او پیش روز زمانی کردی جاوه او بگریدای مایه جبر ویه که مثلا برا بفریقت یعنی بدله کی راحت کردولوژی ببجرن پیش روز کردولوژی اجبوی خورتان بجم پیش روز کردولوژی ج پیش روز همو بشندن فراتر و برقوکتره اونی ببینن اوید نوا چند ساله دا ببینه ولی ترکیه کردولوژی او ببه یک جبشن هری گرینگین ترکیه چونکی نفوذا کرده گلک زیاده چونکی ترکیه ام بیجن و نفوذا کرد مافکی بینگیه مافکی مرویه مافی پروردهی بزمانی کردی جبرویه که و مثلا ها تجار سروی نکاره ورن نخامتن راستن ها ایرو ترکیه با وای سیاسی دنقبه که تنگ را در واست به لی ابنوی معنی که اوی مثلا کردی پیش روزا کردی نینه پیش روزا کردی گلک فراه چونکی یعنی هینترلند کردای مزن هیا جبر ویه که خورتن ما برحتی به حسانیت کارن و بشهاب بجرن مثلا لونیورسیته موشی هیا لونیورسیته ما بجیم بینگولی هیا یا ما بیتیسه هینا دست پینه کرد ماورن بس مثلا ها انا ام به üniversite meya bingole ra kurdolojiya me da beşa me doktoraya ku em salê dora deh xwendekarî didin ez bi xwe jî di beşa doktoraya bi ser ku em bêjin warê min branşa min siyaseta navnetewî ye siyaset nasiye ez bi xwe jî wisa bi dilxwazî di beşa kurdolojiyê da ders didim di doktoraya da ders didim heta min lîsansa bilind da ders da vay çend salê dawî ez di doktoraya da ders didim فريقت يعني كردولوجي برابجرن بيش روجاوي هي هروا جبوي او كسين كو دخوازن ام بيجن جد دولتين مين جيران كردين كو دخوازن مثلا كردستان ايراني بين باشور كردستان بين جبوي وانجي از باورم يونيفرسيتين مين حريمك فرسندك جلك باشا بواي باوي راغاندني چوين هاتن راحته جنها پی و از باورم اوی هینا راحت تر و چونکی دنیا بر به گلوبالیه دچه تکس نکاره ام بیجن سینوران آهی آسیتر بکه ببینه وی اوی روزلات ناوین جی اف امکان هر کو هر اوی باشتر ببین چتر ببین اوجید کارم بین بخوینن لوما ام به مثلا خورته کی زاخوی دکاره بهسانی برحتی ور لبت دیسه لموشه لوان در دورا بخوینه و میوان پروری ما کرد جو گلک زیاده یعنی نتنه جبوی üniversite موشه از بدل ام بیجم بدل کی ام بیجن جدلو جاند بیجم کی کو همو üniversitenin مین حرمه همو üniversitenin مین حرمه هر کسی کو جدر وورن اوی تجار لوان عاجز نبن اوی دلگرمی و میوان پروریه که وسابینین کی کو اوی ویا که ها سالین وانین خواندکاری وک بیرانین خوش دهش وان دا بمینن لو ما برا کرم کن ام ورن ام لوی درینه üniversite وک نها مد دست پی که داشی مگو محمد خودجی دست نشان کرد akademisyen, üniversite akademisyen. Eğer çen akademisyenin duvarı kuda pspor u baş le üniversiteye ki heven, ev üniversite be peş bikeve. U az bixu mesela bu üniversite me muşe beşa me siyaset nasiye az dibejim ki kudu Türkiye'de üniversite heri başla hem dikarin
بکەون پێشبەرکە چونکی ئاکادمیسیەنین مەیم کول فرانسا خوێندنە لە ئینگلیستانی خوێندنە یعنی دکتۆرای وان جوان دەرو دۆرایە و هەروە ئاکادمیسیەنین مەیم کو دووارێ خوددا بڕاستیژی پسپۆرن لە تورکیەدا بژارانە کەسین مەیم ڤیەوەی هەنە لۆمە ئەم یعنی ئەس بخۆ مەسەلە ئونیڤرسیتا ئیستانبوڵی دەرکەتمە من هەموو خۆت پەروەردەهیە من ژوێ دەرەیە ئەس ئیرۆژ خۆتارات بێژم کی ئەو ئونیڤرسیتا کو ئەس نها لێ دەخەبتم دەکانە فاکولتا کو ئەس دەکانی وێمە بفريقات برابزامنكي كوج università Istanbul'e je tu università Istanbul'e o università din kemtirnin università ma وكما جو اكاديميسيانك باش جانا يعني زلامك يا اكاديميسيانك دكار اسويا خوندكار كيفك بيش روجاوي بوياوي بغورينا لو ما درين ما فاكرينه بله اسبني 100% تشتين عجيب مثلا نفسان تشتي كنا قناة كويش مثلا يقولي أو شمال زانيجي هم بشا بسيكولوجية فنابة عجبا هنا لين ما هنا مثلا سوسيولوجيا هي الباما هي سوسيولوجيا هي البري الموشي هنا فلسفة هي بيجنا حمو بش هنا يعني أبينا دمك تباش تعقيب نكريه راكي عزيز أنا باشا حمو يعني لإيدي يعني تشبشين كو الأونيفرسيتي روجاوا هنا لحموج الحريمي هنا برافو باش بزمن باشتر بزمن يعني بيجي مثلا دشن دريارا شوان درو دورا نا أونيفرسيتي ما هم بإمكانهم غوين فيزيكي وهم جي ام بيجي بميفان بروريا خو ام جيك ما يجيها يعني ام بأونيفرسيتي خسر بلندن أونيفرسيتي حريمي خوجم حتى بقولتني از قلتني دي سبدمته قلتيه از دناوا دو üniversite damame az bejim kija üniversite nizike em bejim bajar be az ê wê hilbijêrim çi üniversite durê bajar e yani üniversite me qasî 7 kilometre ji navenda bajar dûrtir e ez bawerim üniversite Mehmet Hoca jî dîsa qasî ew jî 10 kilometreyekê ji bajar dûrtir e zêde dûr nînin yani servisên me nava bajar da üniversite yani bu avantaj ve dezavantaj yani mesela bu xwendevan hiç mi acaba kriter be yani çoğu derken yani mesela bejin gelek xwendekar naxozin de xewgehanda yani yurdan da bimînin hin xwendekarên ku şan piçekê baş e dixwazin ji xuraxaniyekê kirê bikin nav bajar bimînin êgava ku nav bajar jî bimîne bivêne vê ew ê here were nalvan üniversiteyê me mesela min üniversite wek li İstanbulê xwend bi rastî bi saeta roj hebû ku 3 saat min tenê trafîkê re derbas dikir li Mûşê jî li Bedlîsê jî gava ku tu ji mala xwe derketî herî dereng nîv saet şûdet li kampusa üniversiteyê ji ber wê yekê ev zêde yani problem nînin biravaya wek problem ji wî xwe nebînin çünkü wek ku me got yani servîsên üniversite hene ê her du üniversite jî çûyîn hatin ne astenge û wek niha îmkanên xewgehan jî yûrdan jî zêde bûne mesela xewgeha me ye keçan li ber üniversiteye gelek cîkî mezin e û birastî ez çûm li odeyên wê geriyam wek oteleka 5 stêrke yani birastî jî yani nihana îmkanên gelek baş li herêmê çêbûne van salê dawî de birastî yani li siyaseta Tirkiye hikûmeta AK Partî karekî gelek qenc kiriye ku li herêmên üniversite vekirine û yani tiştekî baş e yani em hemû spas darin ji vê yekê û îro tiştê wezîfa bingehî esasî wek ku van üniversiteya pêşva bibin ji bo pêşxistina van üniversiteya jî desthilatiya siyasî yani heta niha yani divê me xwe ji bê ûjdan neke heta niha yani van üniversiteyên me yên herêmê her çi xwest bin piştgiriya desthilatiya siyasî ji bo wan çêbûyî ji bo pêşvebirina üniversite ev jî yani tiştek ku divê em bînin ziman rastiyeke divê vê rastiyê jî bêguman yani mesela demê berê te behsa eger li bîn golê li Mûşê li Bedlîsê behsa üniversite bikir ew ê mûyên serê hineka bibûna şûjin lê îro li van herêmê li van bajarê me üniversite hene yani pêşxistina wan firehkirina wan îmkana di destên me de me bi xwe daye belê Mehmet Hoca me dixwazim ji te jî pirsim ku li ser zanîgeha Bilîsê gelek so mesaj hatine Mûşê hakeza gelo dibêjin îmkanên ew kê çawan yani mesela Abdullah Hoca bas kir îmkanên yên em bêjin bajara lê Bilîsê îmkanekî çawa heye em zanin ku behr li ber me ye behra golê li ber me yani îmkaneka ji vê xweştir belkî tune be ti deverekî tune be Nemrûjî li hember e belê Nevrojî li hember e zaten wek Nemrûda me yani tiştekî mühim ez bêjim ji wê de dewam bikin di herêmê de di zanîngehê herêmê de tu teassûb tune ye yani hêjan ku çangoş derva ku xwendekar bên çi îmkana wan hene
imkanı en mühim betasubiye. Deherem eder muşeci usane, biliseci usane, luhaneci Diyarbakır sirteci usane. Her insan, her xwendekar divan zanîngehanda çend sal bixwînî bi tu awê nayê aciz kirin. Fikr û ramana xwe bi dilekê rihet dikarî bînî ziman. Di faaliyetê xwe de, hereketê xwe de tu tangasî nabînî. Ev en mühim berçavê me ev e. Êmayînê jî imkana bajaran yani tatwan bajarekî civakî, tatwan bajarekî kozmopolit. Ji Türkiye ji dünyayê kîjan welatî însan bi tatwan da çamala xwe da bî ew qas rehet e. Ew qas serbest karî hereket bike, ew qas xweyî imkanan e. Çanku Abdullah Hoca got Nemrut di Türkiye'de yek e. Yani yek heb Nemrut heye. Ev jî Nemrut Adıyaman'ı evi tevlih etken caran. Nemrut Adıyaman'ı heykel hene ser ciyay eme gol hene. Benç heb gol serseri ciyay da un başsanın. Kaşin, imkana kaşini sehab anha ciheye. Yekiniz pist hene. Yeki niski kampüseye. Yeki yıl tatvan Nemrut, çay Nemrut, yeki jinava bir lisedeye. Yani Zıvıstan edi iro dezavantajı derketiye bir avantaj. Çünkü genç gelek edi alakadar divin buvan işe de hani. Yani zaninge teni perverdeğini ne? Zaninge tevlihe ve tekil heve, zaninge fikru ramane, zaninge muamele insanane, zaninge universale. Universal gerduniye. Beb gerduni çankuvegu universale yani xort etme, genç etme, geç etme, kuşakı tercih xwe biken çanku hejan Abdullah Hoca devi sahibi gu derkevne derva. Yani ji bajara xwe derkevne derva. Lise wanê xwandibî bir zanîngehê jî nexwînî. Tu hewceten ye. Biçî bi lîsê bixwînî, biçî mûşê bixwînî, biçî bajarê alî mayînê bixwînî, yani biçî Ankara'ya bixwînî, İstanbul'a bixwînî, biçî derva, welatê dervan bixwînî. Çünkü çankum got üniversite universal e. Ji bo wî ilim jî wihaya universal e. Ji bo yani bila fikra wan mecî wan firebî. Ku di ciyê xwe de bimînin li bilîsê ku hatî bi dunyayê li wê mezin bî emrê xwe lê derbas bike mecî wê fire nabî. Dimînî teng. Ji vî xwe xilas bike. Di tercihê xwe de evê hanê bînî ber çavê xwe. İmkanê üniversitan ê zanîngehan îro di hemî Türkiye'de pêş ve çûye. Wargeh ve hejan paskir. Êdî wisa yani problem nîne. Tu problem nemaya. Yani xort bixwazin dixaniyan da malan da dikarin bimînin, bixwan yurdan da dikarin bimînin. Evê ku ji welatê nîzik hatibin, ji bajara nîzik hatibin dikarin her hafta biçin û bên. Yani bu imkanê wiha jî hene. Rêyan da tu tangasî nemaya. Yani balafirgeh jî yani bêjîn jî rêya behrê jî ji bo üniversita me ji bo üniversita bilîsê mümkün e. Ji bo wanê jî wisa ne, ji bo mûşê jî wisa ne. Yani di tercihê xwe da divan mesela da tu tereddüta wan gele nemînî yani. Yani şuna bajarê ku ew ê nizanin te dî mesela en bajar hene li rojavayên Tirkiye bi rastî o mukayese nakin yani fakat yani dikarin yani mesela xortên herêmê dikarin üniversiteyên herêmê bibijêrin. Yani o wek ku üniversiteyên herêmê jî yani mesela mayînê de mesela mayînê de li tu üniversiteyek em bêjin rojava kes bi xwendekara re bilînave pirsên wan. Fakat li van üniversiteyên me xwendekarek me ji derva bimîne bawer bin rektör ew ê pêrabiliî bibe lê ew ê derva nemîne. Yani mesela mayînê de mesela mêvanperweriyê de
üniversitenin me em dikarin bêjin bi ji üniversiteyên dünyayê hema bêje jî heye her derê çêdirin. Pêşiyawan de yani. Pêşiyawan. Yani ba me nijadperestî tune ye ji ku derê dibe em bêjin nasname wî çi dibe bira ve jera tahammül heye. Ji ber wê yekê wek ku min got yani üniversiteyên me biraz çavê xwe da biçûk nebînin, kêm nebînin. Üniversiteyên me ji üniversiteyên ku bi nav û dengin nekêmtirin. Akademisyenên me ji wan nekêmtirin. Hatta gelek akademisyenên me ji gelek yên deverên din zanatir, pêşvetir û çêtirin. Ji ez wê jî bêjim. Ez bên gotneka te dawî hebe pêşniyazek dibe, peyamek ji bo ciwanê me dibe û kesek ku ew ê zanîngeha Mûş Arpaslanê hilbijêrin tercih bikine hebe. Ez dibêm yani zanîngeha Mûş Arpaslanê û zanîngehên herêmê bi dilekî rehat dikarin tercih bikin bira qet car yani van zanîngeha ji zanîngehên deverên em bêje rojava kêmtir nebînin ya bingehî ya esasî bira li akademisyen binêrin kakî hene yani eger îro mesela li bedlîsê di beşa dîrokê de hevde akademisyen bawer bin hin üniversiteyên xwemalî yên özel hene yani tevahiya akademisyen wana tevahiya akademisyen qadra wana akademisyen hevde kes nîne ez bixwe mesela üniversite Amerîkayê dişketîm yani üniversiteyên derva yên xwemalî de jî ez ketîm ji ber wê yekê bi vî awayî îmkanên üniversiteyên me baş in bira biçûk nebînin bira kêm nebînin bira nebêjin Mûşe bira nebêjin Bedlîse Bedlîs û Mûş Bedlîs xwe yani dîrokê de dereke yani bêjin bajarek wîsayekî ku divê meriv here li serê bikore û bibîne belez benî gelek spas spas xweş mala we ava ji bo ku we îmkanek wiha da em piçekê behsa üniversitaya bikin xwezî we bernameyek li ser üniversitayê wisa daîmî çêkira ji çinkî vata karê ha ne tenê wek dema terciha hergav divê bên peyivîn. Ez bawerim pêşerojî de xebateka wisa heye. İnşallah wê di demeka nêzik de jî bikeve pêş da ku em hem piskirêka zanbe hem ji rewşa zanîngehê me zanibin. Ser çavar Mehmet Hocam se gotneka te û dawî hebe. Gotina min dawî ew e yani tercihê xwe da bi çanku Abdullah Hoca hêjan got di üniversiteyê herêmê da her imkan êdî çêbiye. Yani tu tangasî nemaye, tu taassub nemaye. Yani ji bo me ew ji her tiştî mühimtir e. Ji Tirkiye kîjan bajarî xwendekar bê herêmê bê Mûşê bi lîseciyê din tu tangasî nakişînî. Yani 4 sal 5 sal bixwînî bi dilekê rehat, dêw babê wan jî bi dilekê rehat. Ev imkanekî wa heye. Yek jî ji xortê me ra yani ez wiha tiştekî bêjim bila dêw babê xwe îhmal nekin. Fikra wan fikra dêw babê wan ji bo wan mühim e, tercih ê wan e li belê tecrübe jî ê dêw babê wan e. Çünkü insan bi hev heye, bi malbata xwe heye, bi hev heye. Nava civatê de her insan bi insanê din re qîmete bi rûmete. Bi serê xwe tu tiştîne. Ev jî bîr nekin tercih gave çeken evan bine berçavê xwe. O tiştek belkî biçûk lêzê de bikim niha üniversiteyên dewletê hene û üniversiteyên tedî xwemaliyên em bêjin private özel hene. Yani xort heta ji destê wan tên üniversiteyên dewletê her gav çêtirin bira vê jî bizanbin. Saet xweş ez bînim. Ez gelek spas dikim. Mala we ava be. Ser çawara hatin. Profesör Doktor Abdullah Kıran zanîngeha Mûş Arpaslanê îro mevanê me bû. Profesör Doktor Mehmet Demirtaş ji zanîngeha Bilîs Erenê îro mevanê bûn. Ser çawara din dubare. Ji me gotin ji we jî tercih kirin li bajarên me lê herêma me zanîngehên wisa hene ku meriv diçe ancak çavê serê xwe meriv bivîne meriv bêje wala ev çi mezin e dîtin û gotin jî nabe wek hevdû me got û jî herin bi çavê serê xwe bivînin terciha xwe bikin li herêmê her tim meriv bi avantaja ku meriv bixwîne vê derê jî bira ev jî tavsiya me be ji bo we heta hefteyeka din roja şemiyê dîsa me li gel hevdû bin heta wêngê bînin xêr û xweşiyê da ew kesek ku tercih didin bila bi xêr be ew tercihên we. Xatirê we.